Tiştekî xwezayî. No xwezayî bêguman bêguman ew yanî xwezayî wêdetir yanî ez ser fikirî me. Belê. Kemilî di mejiyê min de ew yanî çi teknîkê nivîsê ew xwestiye ez bi kar bînim mînak weke di romanê de li gor min ew ê rûnenişta. Ew mijarên mîkro bêtir li çîrokê dihatin. Bivê nevê min xwest ez derbas nivîsê bikim ji ber wê ev birîn û ramûsan derket holê ku ji 12 çîrokan pêk tê. Yani ji xwe her yek bi mijara romaneke 12 roman emrê mirov zû zû têr nake. Mirov betal be û karibe wexta xwe bide 12 roman nivîsandinê heta daye emrî ancax jê. Ancax jê rast e. Loqman ez yanî ez heman rexneyên xwe jî dikim ne ku ez ê li te tenê bikim. Ji bilî mesela roman ya jî em bêjin çîrok bi vî rengî wekî pirtûk yanî nivîsên rojane ya jî nivîsên ên dema xwe Ez bawer im tu jî hinekî mîna min hinekî giran jê re. Rast nivîsên aktuel ya jî nivîsên ramanî Ya mesela wekî mînak ji nivîsên ji kovarekê re ya jî ji malpereke çandî û hunerî re. Taliya talî îro em bêjin qunciknivîsî ya jî nivîsên ramanî, nivîsên zanistî beşên şev cuda ne. Belê. Yani îro ez bivê ez rûnîm ez nivîseke zanistî ez dikarim binivîsînim derewe nikarim ji ber ku zanistî bi xwe ve perwerdeyekê divê. Perwerdeyeke akademîk divê di nav sala re kemilandinek divê. Her wiha mesela nivîsnê ramanî divê mirov li ser wê herka ku ramanî dixwaze binivîsîne bêtir xwe fêr bike. Ya jî nivîsên aktuel divê timî rojevê bişopîne û çawa dibe çawa diqewime karibe nav wan de analîzekê û wê awayî binivîsîne. Lê edebiyat hîn bêtir bi awayekî fîktîf e. Xwendina wê giran e. Tu bi xwe demê re dikeme, tu bi xwe rûdirî diafirîne. Li gor min ême di ilmê min li ser wê heye. Yanî nivîsên ramanî, nivîsên rexneyî, nivîsên nivîsên her wiha em bên rojane rojane bêtir ez xwe ne bawer im jî û min xwe lê re nekişandiye heta niha. Bêguman mirov rûnî û serê xwe pê re bêşîne di nava demê re ez ê binivîsînim ew ê kêr bê. Lê ji ber ku karê ez dikim û niha roman û çîrok ez dibilim derfet û wextek min ez bêm ez vana bi cih bînim jî çênebû heta niha. Belê. A sibe ro derfet çêbî ji karim xwe lê biqelibînim vî karî jî. Ê baş e yanî rast yanî dûr de em hemfikirin ji xwe derd jî heman derd e derman jî heman derman e. Gelek caran mêvanê min tê vê derê tên vê stûdyoyê ku em sohbetê dikin mixabin heta wextekê mirov bi giştî ew dike lê piştî kêliyekê êdî tê mirov li rastiya xwe jî hinekî vedigere. Mesela li tu dera dinyayê ez lê hay nebûm ya jî min nedîtiye tu bernameya de belkî pirsê ku vî awayî em dikin ji nivîskarekî tê kirin lê mixabin bi taybetî li kurdên ku em vê derê dijîn ji ber rewşa zimanê me rewşa edebiyata me pir hindik ber çava ye çiqas ciwaniya wê ya jî extiyariya wê dema ku em lê difikirin Danberheviyeke bi awayekî xwezayî bêyî ku kesek pirseke ji mirov bike mirov dide ber hev. Yanî ez bi xwe wê yekê dikim ez dawiya salên nodî ya jî destpêka salên nodî û piştî wê tê destpêka salên du hezarî ve em hatin êdî 2010 me derbas kir 2012 ye. Em difikirin yanî çi ew çêbûyî mesela beriya em herin Jalê Sermest 2004 ji bi hev re pirtûkê me ez bawerim heman salê de hat çapkirin. Yanî 2004 heta niha heşt sal derbas bû. Tu di nava wan heşt sala de gava ku tu bala xwe didê ji aliyê me ve bêguman em hin anekdotan zeft dikin ya jî em li gor xwe hin rêçekê em didin ber xwe ya jî her wekî van çeşnan mirov riyekê ji xwe dibîne, cihoyekê dibîne û li gor wê tev digere. Bi raya te di mesela xwendina kurdî de yani ji eniya xwendevên ve yani pêşketinek ya jî tiştekî ku em bêjim berbiçav. Ya jî mesela xweşbînî û reşbînî ku tu didî ber hev rewşê tu çawa dinirxînî? Bêguman weke te got salên nodî de û salên îro mirov bide ber hev yanî çiya di ortaman de ye. Yanî ji aliyê erênî ve. Aliyê erênî ve çiya di ortê salê îro keva muqeyesekirina 2012 û 1990 û piştî wê em bidin ber hev çiya di ortê de ye. Lê tevî wê jî 2012 ji aliyê edebiyat û xwendina kurdî ve dîsa dilê însan têr nake. Lê bi demê re 2004 bi gava ja lê sermest derket û heta niha ez bidim ber hev weke tê muqeyesekirin 8 salê ez bi awayekî aktîf nava edebiyata kurdî de ez bidim ber hev. Di nava vî 8 salî de rêya ku edebiyata kurdî da ber xwe û meşiya rêya ku edebiyata kurdî li dû xwe hişt bawer bikin 80 salî de ancak edebiyatê cîhanê ew qas da ber xwe. Di van 8 salan de belkî ji aliyê hejmara xwendevanan ve tiştekî girseyî çênebûyî pêk nehatine. Xwendevanê me pir çênebûyî, sektoreke me aborî ya di nava pirtûkê edebiyatê de wisa me çênebûyî. Bazarek çênebû. Bazarek pêk nehatî hîn weke kesad bazara me awayekî ramanî nivîsê me ji hev natî veçirandin, natî analîzkirin, qodê wan natî deşîfrekirin. Ev ber çavan e. Lê dîsa jî di nava vî 8 salî de kêm bijî xwendevanê ketine vê qada me ya edebiyata me, qada edebiyata me û nivîskarê me di vê qadê de dinivîsin awayekî astê ve gelekî pêşketin çêbû. Yani pirtûka îro 2012 de tê nivîsîn û wa 2003 de 2004 de 1992 de wan da nivîsîn ne divê ne heman pirtûk be. 1992 tu bala xwe de gelek pirtûk derketî mirov vedike şaş û metel vê çawa ev pirtûk hatine weşandin. Redaksiyon tune weke encama romaneke encama wê tune di nava kronolojiyê de tiştek dan ber hevê di nagirin. Lê îro nivîskar ne bi wî cûrhetî ku ne bi cesaretê em karibe wek hawê salên nodî rûnî binivîsîne. Ji ber ku ê karibe wê pirtûka wî bi çavî dirake bi veke ve çawa nivîsî. Me tefedî nekir tu vê dinivîsî weke pirtûk pêşkêşî me dike. Ji ber vê keft û lefta di edebiyata me de pêk hatiye qalîta edebiyata me ro bi ro zêdetir dibe. Lê dîsa jî gelek kêmanî û qusur tê de hene. Bêguman ew ê tê de hebe ji ber ku rewşa me ya siyasî û zimanê me jî tampon kirî. Tam dike. Bi demê re heger ku rewşeke me siyasî pêşketin çêbe ev nakokiyê ku niha em ana qal dikin bi demê re beraber ew ê ji demê re helê ew ê forma xwe yê ku em dixwazin ew ê bi dest bixe. Lê dîsa jî her çiqas em gorîn 6-7 sal berê, 10 sal berê em muqayese bikin edebiyata xwe me dîsa jî em bê pêşketîne, berhemên baş, bi qalîte, bi aliyekê naverok, ji aliyê naverokê ve berfireh tên nivîsîn û weşandin jî dîsa jî dilê însên têr nake mixabin. Lê tiştek heye zanî Tîka Lokman ez lê rast hatime yanî bi xwe ew tiştê ku ji nivîskaran wêdetir ku em bala xwe didin wekî nivîskaran bala xwe didin xwendevana ka çi rewşê de ne yanî ê min bi rastî ez bawer im eger ser înternetê bernameya me temaşe bike ya jî bişopîne wê bişopîne yan ne muhtemel ku qet neşopîne li Stenbolê li xwendevanek Kurdî bi xwe Kurd e ez rast hatim ji min pirsî Sîdar çima 2004 de ve ewa te derket û piştre hat 2011 yani 8 sal 8 sal ke sala 80 ke sala 80 sekin min got wala ancak min ew qas çêkir tiştekî din heye min got heyra wala yani mesela jî hatîbûna wê ez dixwazim bêjim min got ku çar kesê din ê wekî te rastî min were احتمال ku heta dawiya emrê xwe yek herî zêde du heva karibim binivîsim. Ji ber ku ez ê bi tirs bim. Ez ê wek ew tiştên ku tu te got yanî ma çi bê ber destê me ez ê nenivîsim. Zanî wexta ku em hê em nûciwan bûn em bêjin. Çi dihat ber destê me me wekî tiştekî pîroz hil dida. Tune bû jî ya tradisyoneke me pişta xwe bida ber hev me bide miqesebê ya gorî vê roman ev roman ev çîrok ev helbest me binivîsin lê em dinivîsin vêya me ne roman ne çîrok ne helbest me nikayî miqayese bida ber hev. Ji ber ku berî me tiştên hevî nivîskî gelekî kêm bûn û em bi xwe min kur bê awê ez astê ve jî ne pir kwîr bûn berfireh bûn lê niha astekê tê de ava bûye. Yani tu nikar ew luksa te ew luksa te tune ku tu ser guhê xwe bavêjî û ser serîka tişna binivîsînî û roman ev nizam çîrok ev helbest û bişînî weşanxanê weşanxanê çav belav bike nabe. Êrîş qewlê dibêjim ew xwendevanê niha radibin rexnekirê re li pirtûka te bixwîn û te bi ava gû bişo. Rast tiştekî din jî. Û heman wextê de pirhejmariya berhema nabin nîşaneya başiya nivîsê naşiya nivîskêr. Gelek nivîskar tu nêrin li dinyê bi pirtûkekê tên nasîn. Muslî Yani herî nêzî sala de ew Tirkî dibêjin terikî adam mirovê bê kere dibêjin Kurdî. Zilamê bê ke 25 sala de ew nivîsî. Tiştekî din yani herî nêz ku hemû Kurd nas dikin Ahmet Arîf tenê pirtûkek bû. Ama serobin kirî her tişt. Tamam Kurd îro weke te dî li hemû Tirkiye edebiyat tesbît kiriye. Şêwaza helbesta civakî mesela şoreşek li Tirkiye pêk anî. Belê pir hejmariya berhema ne qistas ne pîvanek. Rast e. Mesele min çima ev pirs kir? Vanî ê min ez pêrgî wan kesan hatim. Belkî gelek kes ya jî nivîskar ya jî kesên ku em bêjin li rexneyê hewl dide belkî tev li fikra min nebe lê ez li hin tiştan rast hatim ku bi rastî jî min got rast em ê diketin nava edebiyatê. Yanî wekî hevçaxên xwe yê cîhanê Em êdî ketine nav çima zanê ew xwendevan pir hindik bin jî çend kesên bi rastî jî bi kêr hev ê ku bêguman em hemûyan nas nakin lê çend kes hene pêrgî te tê te dide sekinandin tu sekinî tu dibêjî divê tu wê mîzanê wê mêzînê rast kar bînî çima zanî îro bi dehan kesên ku nas dikin tê Pirtûkê Kurdî xwendine, ez benî dibêje, mamoste dibêje ev roman û ev romana kesên Ernawud ya jî Cihû ya jî Fransî çima dişibin hev? Ew rewş guherî, rewşa di nava 8 sala de, 10 sala de, 12 sala de civak guherî, psikolojiya civakê guherî. Yani dînamîkên ku îro civaka me û dînamîkên me 18 sal berê ew travma şer bêtir bû. Îro jî nebin dîsa nebê travma heye. Travma heye, travmayeke çi lê dîsa jî ne wek travmayê. Îro bêtir însan derfeta xwendinê dibînin gorî 10 sal berê. Îro bêtir însan derfeta nivîsînê dibînin gorî 10 sal berê. Îro bêtir însan derfeta analîza hunerê kare bikin. Lê 10 sal tune. Guhertinê me siyasî hatin. Mînaka herî baş riya bidim. 6-7 sal berê dîsa bi te re di heman televîzyonê de me bername çêkir. Me bi Tirkî çêkir. Me bi Tirkî çêkir, me de Kurdî çêkir. Rast. De qedexe bû berî wê tê bîran derfetê filan peyv divê kanê filan peyv divê kanê yani wê ber ku sebebê ew sansura wan feqîrê reşî haydar dikirin beriya ew kê mitik mitik ser serê wan weke şûrê wan weke serê Demokles gava peyveke nişê bû derhal 15 roja 20 rojî mehekê mehekê Televîzyon dihate girtin lê îro tê nêre ji aliyê siyasî jî rewş hatin guhertin. Civak bêguman awayekî organîk e weke xwe namîne. Di ber ji ber vê ya edebiyat jî bi civakê ve girêdayî, edebiyat jî bi bi dînamîkan dînamîkên civakê ve girêdayî gava civak pêş dikeve, civak dibe civakeke rewşenbîrî, civak dibe civakeke xwende. Zanîngeh kesên zanîngeha dixwînin pir kesên guh bidin nivîsê bidin bi romanê bidin guh bidin ramanê civakekê pir bi xatirê edebiyatê ya wê xatirê nivîskarê wê jî bêtir bi. Ama Kurda jî anha pêk tê ev e. Yani tim dibêjim di 8 sal 10 sala 12 salê dawiyê de mesafeya romana Kurd romana Kurdî dibêjin edebiyata Kurdî da ber xwe û meşiya li dinyê 80 90 salî de nahat ser min ku ew jî tevî ku ew zimanê em qal dikin zimanên dewleta bûn zimanê bürokrasiyê bû zimanê dewletê wan ew sazuman sazuman pişta wan bû. Dîsa jê min teng va halê me xirab bi dilxweşî bi dilxwazî bi fedekarî bi kedeke bê qiyas hatin vê nuqteyê. Ev tiştekî din jî heye zanî a herî balkêş biya min li tu dera cîhanê çê nebûyî û ez ne bawerim piştî vê wextê ew mînak çê jî bibe çima zanî mesela ziman e. Bifikire Kekê Lokman taybetî Kurdên ku li vê derê dijîn bakur dijîn. Dewletek tune, dewletek piştgiriyê dide tune. Em bêjin bi awayekî fermî tu derê tu nayê nasîn. Nayê teşwîqkirin jî. Lê, lê, lê tiştekî di vî 20 salê dawîn de bi ser rojname taybetî jî em bêjin Welat Welatê Me, Azadiya Welat û piştî wê kovarên ku derketin û nizanim mecmua û fanzîn û televîzyon hêdî hêdî tiştek pêk hat. Yanî gel ku saziyek ziman a xurt û eşkere tune bû, zimanekî standart pêk hat. Zanî li gorî rewşa xwe eva tiştekî ku. Zimanekî standart pêk hat, erê mirov kar bibêje awayekî rêzimanî ve belkî mesela wê jî. Lê em awê divê zimanekî standart pê gelek Kurd vê zimanê akademîk. Na na ez vî awayî nabêjim. Dilê însan nexweş ew tiştê Qal te zimanê akademîk kirî weke weke ez şaş bim kî nebû wek ew zimanê akademîk weke zimanê naylonî bû nav dikir. Tiştekî avakirina wê bê guman dilê însan xweş nake. Wî zimanê ku tê mala dibêjin lê ji aliyê nivîsê wek ew tu dibê zimanê piştê tunê saziyeke zimên ku mesela TZF ev çend salî dawî hinekî zêde bûye. Mesela Ji aliyê rastnivîsê ji aliyê wê mebesta min ew gramerê ve tişkî rûniştî heye îro kêm zêde çend mesela mînak cihê hene li cih nade pîvanê xwe pêwtê weke Na birayê min ew tiştên ku em dibên cihê heye li li Brîtanya li Îngilîstanê li aliyê başûr bi awekî dibêjin li aliyê bakur bi awekî dibêjin. Gotin ne bi nivîsînê ez dibêjim yani ser qada yê yê me jî mesele Diya min tiştekî wiha em bêjin wê serê me bêşîne nemaya. Yani çawa wê serê me bêşîne nemaya ji ber ku di di dest destpêk ku em her dibêjin destpêk yani tê destpêkê ji ku li gorî ku cihê em dibêjin destpêk e tu li wir dinere tu li vir dinere niha têgihîştineke hev hev yani hevbeşiyek heye ya jî hev bi hevkariyekê bi ewkarek em gava gava em vê weke bakur dixin dest lê Kurda belê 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 xwe Kurda Kurd û Kurdistan zem meşê xwe parçe nekin dawiya dawiyê Kurd li başûr jî rojhilat jî li binxetê jî hene erê li weke awê bakur em vê meşxwe weke yekheviyek kêm zêde esas lê cudahiyê me mezin dîsa mesela diyalekta mesela sînor û nizanim çi alfabeyan Em divê weke kesekî temama ev welatê xwe vî avî bidin ber çavê xwe û em polîtîkaya xwe û çikê xwe nebe ser perçeyan. Gava em ser perçeyan polîtîka û ser perçeyan ramanê xwe em têk bêjin sibê ro cudahiya ketî navbera me ji ber van sînorên erdnîgarî ku dewleta ser me çêkir wê her ku her bêtir be. Erê li aliyê bakur niha weke avê tê em dibêjin yekîtiyek ji aliyê Gramerê bi vir de wê de hatiye sazkirin kêm zêde. Lê dîsa jî problemê me mezin weke miletê Kurd ji beşên cuda ê vî welatî de hene. Rast. Dibêje ev roman lêgerîna gava heyatên di nav gihayên weke kerbeş, quruncok û gezgezokan de ye. Kam gavekê bavêje nava wê heyatê û çi gav e çi heyat e? Gava heyatê gava Karakterekî têkçûyî, karakterekî ne optîmum, ne îdeal, karakterekî kîret, mirov divê mirov pê bixele. Ev gaveke heyatê ya wî karakterî ye. 2006 2007 de min nivîsî 2007 jî hat weşanîn nava weşanên Belkî. Karakterê vê romanê û weke te ji vegotinan pênc çîrokên cuda, pênc karakterên cuda ku dawiya romanê de her pênc çîrok, her pênc karakter bi awayekî teknîkî ve tê xwe digihîne hev û encama romanê diyar dibe. Karakterekî belengaz, karakterekî şervan, karakterekî ewan, karakterekî evîndar û tawîra taliyê karakterekî di nava van gavên heyatê de dixwaze gava xwe herî dawî bavîje û dîsa vegere cihê jê dest heyakê vegere mal zaroka xwe daxwaza vegere pêk bê. Gava heyatê bi kurtasî karim wiha qala wê bikim. Belê yanî ez ê tişt min xwest him ji gava heyatê him ji avê sermest hinekî yanî çunkî bi taybetî mesela ji avê sermest gelek wext di ser re çû. Yani ev hê Berhema min yekem ji ber ku ev hê her çiqas Birîn û Ramûsan derket jî ew hê nû tê hesêb. Mesela jar lê sermest ew paradoksa ew. Tu hinekî vebêje ez ê pirsa xwe yê sereke wê wextê bibêjim. Ji ber ku yanî di navbera wan de tu gava ew dike mesela uslûbê de pir Pir şev cuda ne rast e. Zimanê wan jî dûrî hev e. Car lê semes berî her çî gava min dest pê kirê romana min yekem e. Ji romanê yekem de ji ber ku roman jî gorî helbestê û gorî çîrokê hîn bêtir tecrübeyekê dixwaze ji însan re. Helbest bi hestekê ya jî bi weke neqewtê bi hesteke neqewtê dikare binivîsîne. Her wiha çîrok jî ji ber ku derbekê tu lê derbekê tu lê dixe tu dixe çîrok dîsa ji ber ku çerçoveyê hinekî teng e ne ku ez dibêjim ew weke nivîsîna wan rehettir e nivîsîna wan bêguman belkî ji romanê zortir bijî ji xwe anê tu vê rûnî helbestekê binivîsî ew gelekî min zehmettir bê ji çêke ne ku ez wê çêbim şaş bila nefehm kirin lê çerçoveyan hinekî çerçoveya romanê hîn bêtir fireh e. Rast. Jarê sermest romana min ewil e. Tevî wê jî ez dîsa jî pê bawer im. Ji aliyê mijarê bigire aliya aliyê teknîka wê û aliyê naverokê ve romaneke li gor min di edebiyata kurdî de heta wê çaxê di emsala wê de vî awayî aliyê mekan ve ji aliyê karakteran ve ji aliyê mijaran ve yeke diçe bibe tunewî. Ev bi xwe weke bi aliyekî awayekî qestî hate kirin ji ber ku heta wê çaxê romanê kurdî tev tim bala xwedê li gunda bi çerçoveya gunda bi dawnistendinên hişmendiyek Rojaneyê û nava karakterên îdeal mijanî klîşeyî tim wiha pêk dihatin. Karakterî bajarî, karakterî yan bajarî qestem Yani karakter hinekî cihê bi bi heyecana wê re hem nivîskar hem xwendevan. Guhertin divê çê bibê, guhertin divê çê bibê. Mesela vê derê karakter karakterî ciwan in, karakterî xwendin in, bajara derbas dibin roman. Psikolojiya karaktera ji xwe zaten bûbe min serkeftina vê romanê ya herî mezin jî ew e. Karakter bi psikolojî. Rast. Psikolojî di romana kurdî de Ez ê ez ê pirsê bikim berî tu bê ez pirsa xwe bikim. Niha mesela karakter di ew kêdek bi rastî gelekî girîng e. Yani bi giştî di edebiyatê de paşê di çîrok û romanê de lê bi taybetî jî di romanê de mesela karaktera karakterê romana kurdî çawa ye yani çi rewş e? Yani di mesela Erê ez ê bi vî awayî pev girêdim. Mesela ku em bêjin karakterin xurt mesela ê ew tê bîra min ji berê de çerk û mixwendî heta niha em ku karakter tê qalê ya Memed Uzun yek tê bîra min. Memduh Selîm Beg tenê ew karakter di hişê min de. Memduh Selîm Beg jî weke karakter di hişê te nema ya jî Celadete bîra qedirê weke karakter ji ber ku menan kesekî dîrokî ne û berê xwe hene. Kesin ew romanê romanê Ma dîsa jî gomlegê spiyê dikir firê Memduh Selîm Beg. Yani ji ber ku vana karakterên dîrokî ne dîrokê ew Memduh Selîm Beg e Celadet van hebûne. Gava tu dixwînî tîro tu lê nêre bîra qedirê Celadet Bedirxanê di bîra te divê. Ya jî Memduh Selîm Beg siya evînê di bîra te divê. Lê belê sedemek vêya jî tu karibî ji ber ku beş karakter baş hatine destnîşankirin me jî însan divê ne ez vêya tevî nabim ji ber ku romaneke biyo romanên biyografîk bûne û karakterê wan ji xwe berî têkev romanê jî kêm zêde her kurdê xwende û bi xwendinê ve têkildar bû navê wan bihîstî wan nas dikir. Belê. Ez sedema ya vê vegêdim. Problema a ku ez vêya pêv girêdim ev e karakterê kurd karakternî bê psikolojî. Yani ji ber çi em gava weke destnîşan vêya bibêjin Kurd ji awayekî civakî ji rehê xwe diqetiya ku ê dibû nivîskar tim ji tekîliya xwe gundê xwe bi çavdî gund in, gundî ne. Psikolojî cem wan çi dikin? Ancak tê bi têkiliyên grîfîk karib wan danasîn bike. Lê psikolojî bi gundiya jî dibe, bi bajariya jî dibe, bi karkera jî dibe, bi çika jî dibe. Tu li romanê Yaşar Kemal dixwînî ya jî tu Dostoyevskî romanî dixwînî, Zola tu romanî dixwînî mesela karkerin karakterî wî. Dostoyevskî mesela gundiyên Rûsyayê ne. Ya ew tiriyên xezebê Steinbeck. Steinbeck. Yani wan jî karakter wan jî psikolojî dikare ava heye divê hebe ya herî tevî psikolojî heye. Têkiliya danûstandinê li hemberî bûyera çawa tirse li hemberî bûyera çawa mêrxasî tev digere çawa bi serhiş û binhişî wî tevlî hev dibe gor bê çawa tev digere divê hebûya lê heta wê çaxê karakterê Ku karakterê di romana kurdî de weke di makîna fotokopî de li hev hatine zêdekirin tim dişibiye hev. Dirûf hebû, çeleng bûn, qeşeng bûn, bejinbilind bûn lê weke ji aliyê mecî ve çekê tune bû. Tu nizanî wê çi tevbigerin. Mesele sebeb çi ye? Di Jarlê Sermest de yek sebeb çi ye nizanim belkî sebeb çi ye ez nizanim lê belkî ez karim vêya bêjim. Guhnedana di romanê guhnedana karakter ji ber ku tim weke bîranîn hatin nivîsin romanê heta wê çaxê bêhtir weke biyografî otobiyografî hatin nivîsin wê çaxê. Gava otobiyografî bîranîn û tu çi tê karakterê xwe tu ava dike karakterê xwe tu nikare awayekî objektîf nêzîkî wî be. Ji ber ku tu karakter tu bi xwe yê çavkî erenî xwe dinêre. Mînak tu bi romanê wê heta wê çaxê tirkî ê kurdî dinêre ne qorîciyak be, ne leşkerekî tirk be, karakterê ne baş tê de ava nabe. Ya jî muxtarê gund. Yani kurdekî ji rêzê nikare bibe yekî xerab. Karakterekî wiha ava nabe. Di vê de di rijalê sermest serê xwe bi psikolojiya karakteran ve êşandinekî. Hem ser kes ser ne kes. Na, ji te tiştekî din bêjim Loqman zanî mesela romanê li gor raya min berî her tiştî mesela zimên. Zimanê wê tevî zimanê Di vî warî de jî ez bêjim ji te re belî borim peyva te bi şekil birî di vî warî de jî kesên ku pirtûkê te dixwînin gelekî yani bextê wan çê ji te re zimanekî xurt tê de. Bo wê yekê rêya kesên ku romanê binivîsin ji bi vî zimanî biya min wê vekirî be. Berî her spasiya Na na vê ji dil divêm ne mesela pesindayê. Pesindayê te zêde jî roman zimanê wê tu li gor min. Gava ku tu tu weke piramîdekê serî destê û heta nîvê li gor min a yekem teknîk. Teknîka nivîsînê ya da zimanê wê vegotinê ye. Pişt wê karakter, pişt wê ya herî binî gor min mijar. Gelek xwendevan hene gavat mesela tu romana xwe de bê mijara wê çî bû. Bêtir her çiqas ewil weke piramîta piramîta çî her kes weke mijar tişta sereke zanî jî li gor min di romanan de ya herî dawiyek divê ser bê niqaşkirin mijar e. Ji ber ku dikare her tiştî bûyereke perçika bibe dikare bûyereke pirî pirî orijinal mijareke pir orijinal ji ber ku nivîskar va teknîk karakter û zimanê vegotinê baş kar nîne tu qala tu qala erd û ezmên jî bike wê pere neke. Lê gava teknîkên te û zimanê te vegotinê pir baş be tu qala meşa gêrikekê tenê bike. Tê kar xwe nikirin. Tabii tabii yani ew kesên ku em bêjin tenê li mijara te pirsî bêguman wê wê li bende be ku tu tenê wan bi awayekî sloganwarî tatmîn bikî. Mesele ew ye. Ez dibêjim yani tu qala erd û ezmên tevî bikiş Adem û vir ve tu qala erd û ezmên bike gava ku ev tişt dibêjim teknîk ziman ew ê navê kê diçînê tê tê ne baş bikariye. Lê tu tenê meşa gêrîkekê tu çekî pirî ya jî firîna çivîkekê tu qal bike teknîka te baş be zimanê te vegotinê baş be ew ê bêhtir bêhtir balkêştir û xweştir be. Loqman muhtemelen temaşevanê me bînerê me jî dizane Loqman ji Dêrikê ye dê te çiye ma ew mesela Dêrikê ziman yanî zimanekî wan rastî resen heye. Yani ez tamam ez jî ez jî ji cêrga wirim tişt nabe. Jî ne dûr jî ne dûrî me jî ser firêzê me jî ser firêzê rast e. Yani ew mesele nizanim ew ew çend tesîrê çawa li mesela Avantaja me bêguman ez bibêjim îro yek dêrikîbûn avantajek Ez paşê werim ser rengê sor û edebiyatê. Rengê sor edebiyatê tabii saymerek. Dêrikîbûn ji bo kurmancî avantajek ji bo ji ber ku bajarek yani gelek bajarê wiha li cem me hene lê mesela Dêrik bi taybetiya wê ew 100% kesên wê dijî kurmanc. Ji ber ku kurmanc mesela gelek cî Berê ermen yani. Ermen tê dê niha ana wek ez dibêjim kurmanc zimanê serdest e. Di nava civakê de, di nava bazarê de, her karê fermî li dibistanê tenê têkiliya me û mamosteyan re Tirkî bû, jê pê bi hevalan re em dihatin malê ji xwe Kurdî, civak Kurdî yanî ew tiştê em îro xeyala wê dikin li va dere dijî ne tenê dê Farqîn jî wiha ye, Qoser jî wiha ye. Yani ji xwe zaten gava em kar bêjin sê hinterland bên zimana Kurdî îro em kar bê berçav heye îro ji aliyê nivîsê de çê dike yek Cizîr derdora wê ye. Yek. Ser bêjim Dêrik, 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 Mêrdînê de test em Dêrik û derdora wê Qoser, Şemrex û Kerbaran. Çandê ve cihekî naşibe dûr. Yani xwe Qoserê xwe digin Şemrexê û heta Çinarê dixin nav xwe. Û heta Wêranşara, Rihayê. Çima dizanî tiştekî mesela. Aliyê jor jî mesela Farqîn, Farqîn heye dîsa heman ew hinterlanda wê firê ji aliyê de. Mesela Dêrikê ez navber dikim. Mesela Dêrik Tu bala xwe dide kesê ku heta xwe digihîne pala Qereçdaxê. Ji vî aliyê mesela ji aliyê bakur hêla Amedê ve kesê ku Çinarê ku xwe digihîne heta ber Sûrên Amedê. Ji alî din ve xwe digihîne nîvê Qoserê. Ji alî din ve li aliyê dihere. Ji ku de ku tu dizanî ku çandeke Dêrikê heye tu zanî çandeke wê ku li herêmê desthilat e bi rastî jî ev e bi awayekî erênî ne bi awayekî û ji wan bixwe. Tu bala xwe dide bi taybetî jî di girêdana jinan de. Sergirêdana me yê. Sergirêdana ya ji Dêrikê ya dibê ji Çinarê ye di heyata xwe de Dêrik nebî dibê Dêrkanî girêde. Halbukî ji heft pîrê xwe ve Dêrik nedîtî belkî. Dêrik jî nedîtî. Dêrik nedîtiye belî belkî heft Ew ka nifşa tu wê de here, pîrka wê, diya wê, pîrka pîrka wê, pîrka pîrka wê nizanim çi giş bi wî awayî girê beyê lê li ser navê Dêrikê ye. Di heman demê de li ser navê Dêrikê ew zarava devok ji aliyê biwêja bigire ji aliyê gotinên pêşiya ji aliyê qetî xusûsiyetnî zaravê Dêrikê mesela li va derdona bi qetê bikaranî. Belê. Mesela Nisêbînê tu mesela Nisêbîn jî bajarekî Mêrdîn Nisêbîn de tişta tu nabînî. Nisêbîn ji xwe ber ku herkî bêtir Nisêbîn em pir zêde qal nekin mesela Şengul Şengul Oğur. Aliyekî bi Nisêbîn aliyekî ji ber ku torê ve xwe digihîn torê aliyekî xwe digihîn bo Hêla Batman. Bêguman lê cihên te jimat gava din bêguman çanda Dêrikê li ser va derna bandor. Çaralî tu dinarî yani bi rastî ji mesela xaltiya min em bêjin ji Çinare ji Çinarê ji xwe bi eslê xwe yanî Mala kalê ma ji Licê ne, bawekî li Çinarê bi cî bûne. Paşê tu ne wekî xaltiya min du car sê car pênc car çûbû Dêrikê lê bi wekî wan girêdaye taviyê de nabêjim bi awayê Çinarê ye. Din divê wiha awiyê Dêrikê. Emperyalîzmeke çandî ya Dêrikê ye li ser Kurdê herêmê. Mesela ku divê bi tena serê xwe komarekê yanî ew bi vî awa ye. Tu dinerî ji Qereçdaxe ti carî yanî ji ber pala Qereçdaxe ti carî belkî Dêrik nedîtibe. Lê girêdana wê gulê ne divê Dêrkanî girêdayî. Avantaja wê ya bi Kurdî re ve em dewam bikin. Wek min got jiyan li wê derê Kurdî ye. Di nava demê re danûstandinê te mejiyê te fikirandina te bi Kurdî kemilî ye. Mîna bi xwe destpêkê min xwe nivîsa Tirkî rakişand. Dilê min têr nedikir. Bi ku xewnê te, xeyalê te, zarokatiya te, danûstandinê te rojane tev bi zimanekî pêk hatiye. Û tu pişta xwe didî ser wî zimanî, tenê zimanekî ji ber ku mecbûrî te neçar mayî tu bi wî zimanî xwendinkirin dane, tu bezê nivîsê xwe bi va derd û kulên xwe yê bi vî zimanî di serê te de hatine, tu bezê bi wî zimanî zimanê ê desthilatdarê xwe ji ber ku tenê bi zorê di dibistanê de fêrî te kir, tu bezê bi wiya rave bû. Tu ne dilê te nate, dilê te rehet nake. Birîna te xora ketî, birîna te ew xora birîna te de ne ne menûkê kurmancî de. Ez tim ser pişta me wiha ez xwe rehet im. Ême qet me nivîsî. Ême hezkirinê hezkirinê wiha heyî sal kirin ew sale sal kir xwe zaten gava jarê SMS me dest pê kir amniyên 22 23 bû. Belê belê ma ji xwe wexta me derket. 19 20 sal 18 19 20 sal yan xwe dest bêjim. Yani hetkek me wiha heye dîsa jî. Ne wekî hetkekê dibînim lê yani belkî bêjim bindestek û serdest te mecbûrî vêya bike tu jî weke bindest vêya lê nepirse tu vêya xwedî derkeve bigot min ji bo bindestekê ev hetkekê pes xwedî derketina zimanê serdestê xwe. Îro Kurdê me li vir dijîn jî gava bi Tirkî dinivîsin, Tirkî didûdisîn, Tirkî diaxivin bêguman ji bo wan hetkekê ve ne şerm e jî. Çima şerm e? Ey tu bi awayê siyasî tu hişmendiyeke te heye. Tu zane tu çawa yî, tu zane encama vê ya jî çi ye û ev tu zane ev kê desthilatdariyê te jî tê. Lê gava tu li hemberî vê ya weke kes tevî hişmendiya te heye, tu li hemberî vê ya tu gavekê navêjî, ji bo wî kesî ev hetkeke şermek e. Yani avantaj a nivîsandina me û avabûna wê jî ew be. Mesela a girîng û îro ye, îro tu bi rastî berhemên hêja di vî zimanî de dide a bo vê edebiyatê ya muhîm ew e. Yanî ez dixwazim hinekî din mesela romanê yanî romana kurdî. Ku tu bala xwe didê em bêjin bi evkî kronolojîk tê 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 ê me hemî heman tişt bû dizanî yanî di çîrokê de jî wiha belkî helbest bi awayekî qismî ne wiha be lê em tên ciyekî ji destpêkê de em bêjin em tên li ciyekî em disekinin taybetî jî li bakur em disekinin yanî wekî ewkekê ye ciyekî vala reş û tarî. Paşê tu derbas bi qonaxa dawî ya 80 ya jî destpêka 90 û tu tê 20-30 salên dawî. Ev tiştên ku mesela tu jî wekî romannûsekî jê bêzar e. Gelo nabe ku sedem ew be ya jî yek ji sedeman ew be ku piştê tiştekî te pişta xwe dabiyê ji dêvla ku tu berê xwendevên ya jî xwendevanên Kurda xwe bigihîne wê encamê ya jî encamek şaş ku em bêjin li ser mijarê bisekine û guh nede ziman û teknîka romanê. Xwendekarê me Ji me hatine dizîn ez vê bi serî dibêjim. Em jî tevê nivîskarê me jî tevê xwendekarê me bi Kurdî perwerde nekî. Kurdî dinivîsî her tiştê ser wê derê. Tiştekî ecêb û soset e. Tu dê dinyê nadîtin. Zimanekî ku te perwerde pê nebî tu nivîskariya wê dikî. Tu dê dinyê tiştekî dişibe vêya pêk nehatiye. Zimanek heye te perwerde wî zimanî nêtî. Gelek kes ji xwe ber bi fedakarî em nûsin me nivîsî. İşte ecêb helbesta me te dê te got çîrok roman hinekî tarî helbesta me ya medrese 7 8 sal. Belê ji ber wê min got hinekî qismî û xelas. Baba Tahir vegirê de hezar salî zêdetir dîrokeke me tradisyoneke me helbestê heye. Belê. Baba Tahir bigir heta xwe digihîne mela heta xwe digihîne feqî heta xwe digihîne Xanî û Sîhekûş û Pertev Beg û Melaya Batî heta hîn dîrokan nêz Cegerxwîn, Qedrîcan, Celadet, Tîrêj tiştekî helbesta me pişta xwe bispêrtê hebû tradisyonek dû berî wê hebû. Lê romana me û çîroka me de ev nimûne tune bû. Ji ber vê jî gava tu dibêje avakirina vê tradisyonê mixabin karê vî nifşî. Ev nifşa him ji xwe re bingehekê ava dike him jî ser vê bingehê avayê ava dike. Belê. Ez benê em hêdî hêdî hatin dawiya bernameyê. Ji xwe bi ne mesela nîv saetî û 40 deqîqeyê ku em pir zêde qal bike. Ez dîsa wek xwendevanekî te wek hevalekî te wek dostekî te te pîroz dikim û got te ji kesên wekî Mîrşa re vana nivîsîne. Û sibê roj rabe qet nebe ew dest bi tiştekî bikin û dest bi romanekê bikin ji jaro dest pê bike heta ku xwe digihîne teyrê nikil pola. Beriya ku em dawiyê bernameya xwe bînin ez dixwazim silavan ji dostên ezîz yên rojnameger yek jî nivîskarê yek jî çîroknûs her du jî girtî ne silavên xwe û hevalên wan hemûyan ji wan bişînim yek jê dostê hêja Muharrem Erbey û yê din jî her wisa dostekî hêja rojnamegerekî hêja Tayyip Temel e bo we silavên germ dostên hêja silavên we jî tê lê ez dixwazim taybetî ku bizanibe dema ku vê derê jî hûn li ba me nin bawekî fîzîkî nibijî yani em bi hev re ne vê yekê bizanibe dîsa silavê germ ji we û hemû hevalê we dişînim. Belê em hatin dawiya bernameyê temaşevanên hêja pirtûka İlhamî Sîdar ku bi Tirkî ji Weşanxaneya Aramê derketiye Bedirhan Bir Cûdî Söylencesi çapa duyem e çapa yekem jî dîsa ji heman weşanxaneyê derketibû qediya bû ev çapa duyem e derbarê mala Bedirxaniyan de agahiyên berfireh û agahiyên baş wekî roman di vê derê de hatî nivîsîn li benda xwendina we ye. Belê heta bernameyek dîtir û mêvanekî dîtir bimîn xweşiyê de.